Li kampa Erîşa û bi sedema sermê rêjeya kesên ku nexweş dikevin bilind bûye û bi taybet di nava zarokan de. Penaberên kampa Erîşa daxwaza dabînkirina dermanên nexweşiyên giran û yên zarokan dikin. الخدمات المقدمة بالمخيم ما ما تعطي الحاجة الكاملة. Xizmetên tenduristî yên ku ji kampê re tên pêşkêşkirin têrê nakin. Em dermanên taybet dixwazin. Zarokek min bi nexweşiya dil heye. Derman ji bo wê tune ye. Em doza dermanê wê dikin. الشيء هذا نطالب انه مثلا يجينا شيء. أهم شيء الطبابة العالم أكثر. Em guhdanek tenduristî dixwazin. Piraniya zarokan bi nexweşiya zikêşê ketine. Sedem jî sermê ye. Em ji ber sermê êşê dikişînin. الإسهالات موجودة بكل المخيم. Tevî hebûna hinek rêxistinên tenduristî li kampa Erîşa ku xizmetên tenduristî pêşkêşî penaberan dikin, lê derman têrî penaberên nexweş nakin. Em li vê dekê xedemata ji lacînê muxeyem re diqedimînin. Rojê eyada etfala ji 75 heta 90 nexweşî istiqbal dike û wek wê eyada daxiliyê û a nîsaiyê jî nefs şî. طبعا مشكلة ام مشكلة مازال بام li vê dekê انه dermanê me hebkî kêm in yani و خصوصي انا ام ketine yani mewcak sermê çêbûyî anaka û nexweşiyê tenefusî pir dibin federmanê ê ji bo vî tiştê han hebkî kêm in yani. Bi dehan nexweşên penaber pêdiviya wan bi derman û guhdaneke tenduristî heye û bi taybet bi hatina werzê zivistanî. Lê xizmetên tenduristî yên ku têne pêşkêşkirin têrî nexweşa nakin. Dara Berekat, Kurdsat News, Kampa Erîşa.